vê roja Remezanê, heqê vê Qur'ana pîroz ez ê rastî bêjim. Heqê vê Qur'ana pîroz tiştê ne durist devê min re nayê di roja Remezanê. Ya Qur'ana bimbarek. Heger ez dilewekê bikim û neheqiyekê bêjim ya Qur'anê tu nehêlê ez bigihim Mexrib. Baş e heqê vê Qur'anê. Gelek dibêjin ka dahatî Kurdistanê, ka parê naftê, ka parê gomê, ka ka parê parê vê Kurdistanê kî ve çi. Heqê vê Qur'anê û heqê vê Qur'anê hemî bi qehba bi qurban. Heqê vê Qur'anê ev Qur'ane dilê min bidit, vî dilê min bidit. Pîstirîn hizb li dinyayê ya partî mesûlê wê tehdayiyê li namîsa Kurdan dikin û tehdayî keçan Kurd dikin. Ev heqê vê Qur'anê û heqê vê Qur'anê û vê Remezana bimbarek. Li dinyayê xirê ne hikûmetek û ne dewletek ne hizbek wek mesûlê partî tehdayiyê li namîsa Kurdan dikin. Û heqê vê Qur'anê û heqê vê Qur'anê ya Qur'anê heger ez.